Rojnameya Şerq El Ewsat derbarê devera aram, nakokiyên navbera Amerîka û Tirkiyeyê de roja Yekşemê 28 ê meha heftan 2019 ê belav kir. Dema gera dawiyê bi serokatiya şandeyê Amerîkî James Jeffrey li gel berpirsyarên Tirkî beriya çand rojan li Enqerayê bi dawî hat. Her aliyekî ji wan tu serkeftin di wan danûstandinan de bi dest ve nanî. Amerîka û Tirkiye jî her yekî ji wan hêzên xwe û çekdar û milîsên bi ser wan ve li ser xêzên temas ango rûbirûbûnê kom kirin. Anqara dixwaze fişarê li Amerîka bike û Amerîka jî dixwaze sînorekî jê re deyne. Kûrbûna nakokiya derbarê avakirina devera aram ta asteke kêmtir, cîbicîkirina nexşerêya Minbicê navbera helwestên Amerîka û hevpeymana wê Qesedê ji aliyekî ve û navbera Enqerayê de ji aliyekî din ve hate diyarkirin. Xalên nakokdar navbera wan de jî derbarê devera aram Minbicê ev in. Enqere daxwazê ji Trump dike ku devera aram li Sûriyê bi berferehbûna 20 mîl ango 30 ta 35 kîlometran be. Bi dirêjiha sînorê hevbeş bi Sûriyê re ji Cerablus li ser çemê Feratê ta Pêşxabûr li ser çemê Diclê nêzî sînorê Herêma Kurdistanê be. Ji aliyê xwe ve Amerîka amadebûna xwe ji bo devera aram bi kûrbûna 5 kîlometran bi egeriya qebûlkirina berferehkirina wê ta 14 kîlometran li hin deveran da xuyanî bi mercê ku li hin bajar û deverên Kurdî bizîvirê û divê bajarê Qamişlo li xwe negire û dibêje divê ne hemî deveran ji Cerablusê ta Fêşxabûrê li xwe bigire. Li gor heman rojnameyê Qesedê jî li ser 5 kîlometran firehbûn erê kiriye bi wateya cîbicîkirina rêkeftina Adana navbera rejîma Sûriye û Tirkiye di sala 1988 de ku li gorî wê rêkeftinê ji mafê Tirkiyeyê bû. Dîvçûnê li pey PKK ta wî rûberî here nav xaka Sûriyê. Xala duwê ya nakokdar navbera Amerîka û Tirkiye de ew e ku Enqera daxwaza derxistina çekdarên Qesedê ji devera aram dike, serbarî derxistina hemî çekên giran di nav de yên ku hevpeymaniya navdewletî dijî DAIŞê pêşkêşî Qesedê kiribû. Di vê derbarê de Amerîka ev xal erê kiriye. Gotiye ku ew ê hin jorên çekên giran ji destê Qesedê derxîne. Serkirdeyê Qesedê Mezlûm Ebdê jî beriya çend rojan ragihand, ew ê hemî çekên giran yên ku metirsiya Tirkiyê jî heye wekî top û zirîpoşan vekişînin û eşkere kir jî ku Qesedê çek li ba wê heye digihêje 30 kîlometrî, ew ê wan jî vekişînin eger Tirkiya bêje ew çek metirsiyê li ser Tirkiyê dirust dike. Xala sisiyan ya nekokdar derbarê birêvebirina devera aram e. Enqera dixwaze di devera aram de roleke artêşa Tirkiyê ya sereke hebe da ku kariba derbasî devera ku bixwaze bibe, dîvçûnê li pey terorîstan bike. Amerîka jî dixwaze dewriyeyên hevbeş Tirkî-Amerîkî li ser sînorê hevbeş hebe. Wek winha li Minbicê dibêje divê kontrolkirina asmanî jî ji hevpeymaniya navdewletî ya li dijî DAIŞê be. Ji aliyê xwe ve Qesedê dixwaze dewriyên leşkerî ji hin hêzên bêalî dike. Dibêje Tirkiye aliyeke di pirsgirêka sînor de û ew yek nabe. Di vê derbarê de Enqera dixwaze rêveberiya deveran di devera aram de ji xwediyên wan deveran be ku deverên erebî ereb birêve bibin, deverên kurdî jî kurd birêve bibin bê ku çekdarên YPGê di wan deveran de desthilat bin. Ev yek ji aliyê Amerîka ve hatiye erêkirin. Beramberî pirsgirêka avakirina devera aram, Nakokî li ser bicîkirina tiştê mayî ji rêkeftina nexşerêya Minbicê jî pir kêmtir e. Tirkiye dibêje, divê hezar çekdar ji çekdarên ser bi PYD ve ji Minbicê derkevin berev Rojhilatî Feratê ve û divê encûmaneke sivîl ya nû were avakirin li şûna encûmena niha. Amerîka jî dibêje, çekdarên Qesedê yan jî YPGê ji Minbicê derketine û yên niha li wir dimînin yên deverê ne û encûmen hatine hilbijartin. Eva demeke dirêja behsa avakirina devera aram li rojhilatî Çemê Feratê ango deverên Kurdistana Sûriyê li ser sînorê hevbeş bi Tirkiyê re tê kirin. Lê tanha tu rêkeftin derbarê wê tune ye û nakokî hîn berdewam in.